guhdarên hêja, qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsa li pêşberî we ne. Murat îro rojeke taybet e, heştê Adarê roja jinan a cîhanê. Ez vê rojê li hemû jinan, li hemû jinên têkoşer, li hemû jinên Kurd pîroz dikim. Dîroka heştê Adarê sala par tam îro me ji bo vê rojê me bernameyeke taybet amade kiribû û li wir me behsa wê kiribû. Di bernameya jin û felsefeyê de me qala wê kiribû. Belê sezgîn wek te got îro rojeke taybet e. Ez jî heştê Adarê li hemû jinên Kurd pîroz dikim. Sala par me bernameyek taybet dîsa çê kiribû bi tevahî di dîroka felsefeyê de qala jinan kiribû, jinên fîlozof me qala wan kiribû. Îro jî dîsa em ê li ser mijara heştê Adarê em ê bernameyek amade bikin. Yani ji ber vê roja taybet ez dibêm wê mijara me ji taybet be ne? Belê, wê taybet be em ê îro qala Hîpatya bikin. De baş em dest pê bikin. Di serî de dixwazim veya bipirsim ji bo heştê Adarê Hîpatya çima mijareke taybet e? Taybet e çimkî Hîpatya filozofeke jin e. Filozofeke girîng e. Ev 46 bernamen, 46 bernamene te dîyem tim qala filozofên mêr dikin. Belê. Di dîroka felsefeyê de wek dîroka gelek tiştan tim navê filozofên mêr derbas dibin. Heta em gelek caran rastî vê pirsê tên dibêjin gelo filozofên jin hene. Helbet hene, lê mixabin di dîrokê de em dengê wan pir nabîsin, dengê wan hatine qut kirin. Di bernameya sala par de me hinek ser sedemên viya sekinî bû. Çavkaniyên li ser jiyana wan, li ser berhemê wan, xebatê wan gelek kêm in. Yani di pirtûkên li ser dîroka felsefeyê gav em lê dinêrin. Mesela navê Hîpatya em nabînin. Yani min di zangehê de perwerdehiya felsefeyê de dît qet navê Hîpatya derbas nebû. Loma di çavkaniyan de jî cîhna din wan weke ku tunene tev digerin. Ji ber van sedeman di serdema Yunan Antik de, di felsefeya serdema navîn de, yani heya felsefeya sedsala bîstan di dîroka felsefeyê de nav û berhemên filozofên jin pir kêm in. Hîpatya jî di nav van jinên filozof de naveke girîng e, semboleke girîng e. Berê ji xwe me wek te got di bernameya taybet de em ser vê mijarê sekînî bûn ka filozofên jin hene yan tunene yan çima piranî filozofên mêr têne bîran. û çima ev pirs heye? Çima ev pirs heye me behsa vê jî kiribû. Guhdarê me karin ku bala wan bikişînî karin li wê beşê guhdar bikin. Murat, ez dixwazim veya bipirsim li ser ciyan û felsefeya Hîpatya çavkanî gihîştine roja me berhemên di destê wê hatine nivîsandin an berhemên dîrokî ku qala wê dikin hene yan? Hene, yani helbet hene lê mixabin pir kêm in. Hîn me dest bi jiyana wî nekiriye, di serî de ez dixwazim bêjim Hîpatya hatiye kuştin. Belê. û bi awayeke tundî, bi lînç û işkenceyê hatiye kuştin. Piştî tê kuştin dibistana wê û bi taybetî pirtûkxaneya wê tê talan kirin. Berhemên wê tên şewitandin. Hinek berhemê wê yên bi destê xwendekarên wê hatine parastin, mane gîştine roja me. Lê xên cîvan çavkaniyên dîrokî, yani wek çavkaniyekî nivîskî li ser dîroka felsefeyê li ber destê me tunene. Lê sezgîn xên cîvana bi min çavkaniyeke pir girîng heye li ser Hîpatya. Ne nivîse, ne pirtûke, sureteke Hîpatya ye. Ev suret ji dema wê maye ya dûr hatiye çêkirin? Dûr hatiye çêkirin. Hezar sal, hema bêje hezar sal piştî Hîpatya hatiye çêkirin. Aras tabloyeke navdar e, yani gelek kes bi tabloyê dizanin. Mixabin nizanin Hîpatya di vê tabloyê de ye. Kîjan tabloyê? Tabloya Rafael wa bi navê dibistana Atînayê.
Di tabloyê de gelek filozof cih digirin Belê. û hemû filozof mêrin. Belê belê. Di nav ew qas filozofên mêr de Hîpatya jî cih digire. Tabloyê bîne ber çavê xwe, her filozof bi tiştekî re mijûl dibe. Di navendê de Platon û Aristoteles hene. Herkes bi tiştekî re mijûl dibin, bi hev re xeber didin, tiştek dinivîsin. Herakleitos dîsa wek her car tena serê xwe awa bi kesî re xeber nade rûyê xwe tirş kirî. Tenê Hîpatya di nav ew qas însanan de, di nav filozofên mêr de di orta qelebalixê de sekiniye û rasterast li rûyê me mêze dike. Yani bi kesî re xeber nade, bi tiştekî re mijûl nabe, tenê sekiniye li rûyê me mêze dike. Tena serê xwe. Bi tena serê xwe. Yani weke ku Raffaello xwestiye di nav dîroka felsefeyê de tenêbûna wê wek bêxwedîbûna wê nîşanî me bide. Barkêş, spas dikim Murat piştîvan agahiyan Min gotina te birî bibore, li ser vê wêneyê hinek tişt hene dixwazim yek jî bêjim. Tu zanî ev wêne liVatîkanê li dîwareke mezin hatiye xêz kirin belê. û Raffaello dibêjin Hîpatya rasterast wek Hîpatya xêz nekiriye, hinek şiklê guhertiye ji bo Vatikan kilîse jî aciz nebe. Sansür kirî. Yani wek di nav wê qelebalixê de yani wek wî jî bi dizî bicih kiriye, tiştên wer jî tên gotin. Balkêş piştîvan agahiyan ez ê careke din bi baldarî li vê tabloyê binerim dibistana Atînayê. Ez dixwazim wek her carî Murat jiyana Hîpatya em dest pê bikin, em wê naz bikin. Ka kiye Hîpatya, di kîjan sala de li ku jiyayê em wê naz bikin. Hîpatya di navbera sed salên 4 û 5 de li İskenderiyê jiyaye. Li ser dîroka çêbûna wê hinek nîqaş hene qala dîrokeke di navbera 360 û 370 de dikin. Lê dîroka mirina wê 415 ye. Di her çar bernameyên berê de me qala Augustinus kiribû. Belê. Bi Augustinus re hema di heman salan de jiyane. Lê li coğrafyayên cuda. Perwerdehiya xwe ya Ewlî ji Theon girtiye. Kiye tamam. Theon bavê wî ye. Hem bavê wî ye hem jî li ser matematik û astronomiyê xebatê wî yên pir girîng hene. Û Hîpatya di hinek çavkaniyan de tê gotin ku ji bo perwerdehiya felsefe, matematik û astronomiyê çûye Atîna û Romayê. Yani arast li ser van çûyîna çavkaniyên te qes tune ne, lê Atîna û Roma nebe jî ji xwe İskenderiyê wê çaxê navendeke mezin e. Belê. Ji aliyê perwerdehiyê ve dibistanên girîng hene. Piştî perwerdehiya xwe li Pirtûxaneya İskenderiyê dest bi mamostetiyê dike. Wê çaxê li Pirtûxaneya İskenderiyê bi navê dibistana Platon dibistaneke felsefeyê heye. Cara Ewlî û ez dibêm cara dawî wek jinek Hîpatya li wir mamostetî kiriye. Xwendekarên wî girîng, xwendekarê wî girîng jî hene sezgîn. Orestes waliyê Misrê, Sinesus Patrik vana xwendekarê Hîpatyan e. Wek te jî got İskenderiyê vê çaxê navendeke mezin ji aliya aborî siyaset, perwerdehî û çandî ve giringiyek wê mühim heye di dîrokê de. Me di bernameyên de jî behsa wê kiribû. Neşa ji bin Clement tê bîra me mesela. Belê. Wexta me behsa İskenderiyê kir. Origenes, Origenes e, belê. Plotinos. Ez dibêm van taybetmendiyên İskenderiyê li ser Hîpatya bandoreke erenî çekiriye. Helbet yani İskenderiye bi taybetmendî û derfetên xwe rê li ber em bêjin perwerdehiya Hîpatya vekirî. Yani wê çaxê di dewleta Romayê de piştî Romayê bajarê herî mezin İskenderiye ye. İskenderiye û Hîpatya li İskenderiyê di nav atmosfereke akademîk û çandî de mezin bûye. Ji bo perwerdehiyê bavê wê Theon piştgirêyeke mezin daye wê. Eger em li gor şert û mercên wê demê bifikirin, ev tiştên pir girîng in. Di sed salên 4 û 5 de Xristiyanî li dewleta Romayê êdî baweriyeke fermî ye. Belê. Hêza xwe xurt kiriye. Wê demê
Yani hem ciber Hristiyani hem ciber şertu mercin civaki yen devleta Roma'yı emzanın nerina li ser jinan çi em kemzede zanın. Di nav çandu baweriya Hristiyaniye de Hipatya wek jineke li ser felsefe Yunana antik li ser matematik û astronomiye mamostetî kiriye. Tegu Hipatya hatiye kuştin, ev kuştunavi tenê ji ber jimbûnavê geloyan. Yani sedema sereke evet. Belê. û sedemên din jî hene. Wê demê min got Xristiyaniyê xwe xurt kiriye û li ser kesên nexristiyan yanî li ser paganan zextên pir mezin hene. Hipatya wek jineke him pagan e him jî felsefeya Yunana antîk re mijûl dibe, bi zanistê re mijûl dibe. Yani ji bo dîn û baweriya wê demê bi her awayî wek talûkeyek tê dîtin, wek nîşaneya bawerî û felsefeya paganan tê dîtin. Ez dixwazim îca em hinek qala xebatên wê bikin. Tegu ji xeynî felsefê bi matematik û astronomî jî mijûl bûye Murat. Tu dikarî hinek qala xebatên wê bikî ji me re? Hipatya her çi qas di serdema navîn de jiyabe jî bi nêrîn û xebatên xwe, bi sekna xwe felsefeya Yunana antîk temsîl dike. Filozofên Yunana antîk tenê li ser felsefeyê nedixebitin. Matematik, fîzik, astronomî û heta gerem Aristoteles bînin bîra xwe psikolojî yani biyolojî li ser gelek beşên cuda dixebitin. Hipatya jî vê çandê didomîne. Ji xwe loma edibêm di nav tabloya dibistana Atînayê de cih digire. Yani her çi qas di serdema navîn de jiyabe jî wek çand, wek sekin, wek nêrîn felsefeya Yunana antîk temsîl dike. Di serî de dixwazim qala nêrînên wê yên li ser Platon Parêziya nû bikim. Belê. Plotinos bi şîroveyên xwe nû deriyeke nû di felsefeya Platon de vedike. Plotinos ku ew jî ji Misrê ye, fikr û ramanên Platon yên li ser metafîzîkê bi nêrîneke mîstîk şîrove kiribû. Di berdema Plotinos de me hinek qala vana kiribû. Ev sîstema felsefeya wî jî wek Platon Parêziya nû hatibû binavkirin. Hipatya jî di Platon Parêziya nû de temsîlkareke girîng e. Nêrînên Hipatyayên li ser Platon Parêziya nû çi ne Murat? Çi difikir ser veya? Di serî de fikrên wê yên li ser gerdûnê derdikevin pêşberî me. Li gor Hipatya gerdûn xwediyê pergaleke rasyonel e. Ji ber ku pergaleke rasyonel e, mirov dikare bi aqilê xwe bigîje bingeha vê pergalê. Ev jî birêya logosê pêkane. Logos wek têgeheke girîng zanîn û pergala gerdûnê temsîl dikir. Di bernameya Clement de bû me qala logosê kir û ez neşaşbim. Hipatya di nav logos û aqilê mirovan de girêdanek çêdike. Dibêje pergala gerdûnê pergaleke rasyonel e. Yani li ser aqil ava bûye. Loma mirov wek candarekî xwedî aqil bi têgîştina logosê dikarin bigîjin heqîqeta gerdûnê. Qasî tê bîra min Platon jî bo heqîqetê yani bo zanîna îdayan tim aqil derdixist pêş û digot mirov dikare bi aqlê xwe bigîne zanîna îdayan. Ev jî ji xwe binga Platon Parêziya nû ye. Belê. Platon Parêziya nû li ser sîstema felsefeya Platon wek şîroveyeke nû ye ji xwe. Loma bingeha wan yeke. Em di epistemolojiya Hipatyayê de jî bandora Platon dibînin. Hipatya di nêrînên xwe yên li ser epistemolojiyê de yani felsefeya zanînê de wek çavkaniya herî girîng aqil nîşan dide. Li gor Hipatya zanînên ku em bi sehekên xwe ji derve digirin zanînin bi sînorin yani tiştên em ji derve bi çavê xwe dibînin, bi goyên xwe dibîsin. Ev zanîn hem bi sînorin hem jî subjektîfin yani li gor her mirovî diguherin vana. Loma ji ber van sedema mirov bi zanînên guherbar nikare bigîje zanîna heqîqetê çimkî heqîqet teqez e û ne guherbar e. Mirov tenê bi aqilê xwe dikare bigîje zanînên rast û zanînên heqîqetê.
Mirov dikare van nêrîna di çarçoveya rasyonalizmê de jî binirxîne ne? Belê ev nêrîn rastêraş xwe rasyonalîzmê derdixe pêş. Sezgin rasyonalîzmê tu dikarî rave bikî ji me re divêm êdî tu zanî rasyonalîzmê. Ez ê hewl bidim ya. Sezgin rasyonalîzm çi ye? Rasyonalizm nêrîneke li ser çavkaniya zanînê ye. Li gor rasyonalizmê di gêştina zanînan de amûra herî rast aqil e. Em aqil bikartînin. Ez spas dikim. Belkî em Kurdî karin bêjin aqil parêzî jî yani. Belê aqil parêzî, hiş parêzî. parêzî, Hı. Spas dikim. Spas xweş Murat. Ez vê merak dikim heger pirsê te qediya min. Belê. Salê meha carkî me tiştek pirsin sezgin işte. Ez vê merak dikim Murat di felsefeya Hîpatya de ji xeynî Platon em şop û bandora kesekî din, filozofekî din dibînin gelo? Xêncî Platon em karin qala bandora Sokrates bikin. Bi taybetî di nêrînên Hîpatyayên li ser ahlaqê de em bandora Sokrates dibînin. Li gor Hîpatya jiyaneke baş û bi fezilet, jiyaneke bi ahlaq, bi zanînê pêkane. Yani mirov bi zanînê dikare başî û xerabiyê ji nav hev derxe, ji nav hev bineqîne û li gor wî jî xerabiyê dûr bisekine. Sokrates jî li ser vê meselê digo sedema xerabiyê nezanîn û cehalet e. Hîpatya jî di vê çarçoveyê de di nav ahlaq û zanînê de girêdanek çê dike. Lê zanîna ku li vir qal dike sezgîn ne tenê zanîneke teorîk e. Ji ber têkiliya di navbera zanîn û ahlaqê de zanîn çavkaniya tevgerê mirovan e. Yani zanîna ku Hîpatya qal dike mijûlahiyeke etîk e di jiyana pratîk de xwe nîşan dide wek mijûlahiyeke etîk qesta wê tevgerên nav jiyanê ne. Bi ser vê teoriya ahlaqê dixwazim tiştekî bipirsim. Hîpatya wek filozofek li dibistana felsefeyê dercî dide. Belê dibistana Platon. Di perwerdehiyê de vê teoriya ahlaqê çawa bikartîne. Di perwerdehiyê de dîsa em vê nêrîna wî dibînin yani Hîpatya perwerdehiyê jî di çarşoveya vê teoriyê de dinirxîne. Li gor wê zanîn û ahlaq girêdayî hevin. Loma perwerdehiyê tenê wek tişteke teorîk û akademîk nabîne. Li gor Hîpatya perwerdehî pêvajoyeke ahlaqî ye. Di nav pêvajoya perwerdehiyê de bi hînbûna zanînê re geşedana ahlaqî jî derdikeve pêş. Yani perwerdehî û ahlaqê di nav hev de nirxandiye. Ji xeynî felsefeyê bi ser xebatên wê din tu dikarî hinek agahî bidî me te gotibû li ser matematîk û astronomî jî xebitiye. Belê ew gravürên em bêjin wêneyên dîrokî yên ser Hîpatya yên gîştine berdestê me tim bi evê re têkiliya bi astronomiyê re ya bi tiştekê li gerstêrkan temaşe dike yan di nav em bêjin yani tim têkiliya wê ezman dane nîşandan. Di matematîkê de xebatên wê yên li ser teoriya Apollonus girîng e. Xebata Apollonus a li ser konik şikleke geometrik e ve xebatê şîrove dike û di nav pergaleke matematikî de îfade dikeviye. Ev xebat hezar sal şûn de di xebatên Kepler yên li ser gerstêrkan de dibe çavkaniyeke girîng. Li ser matematikê dîsa bi navê arîtmetîk qala berhemeke wê sêzde cîlt dikin sezgîn. Lê mixabin negîştiye roja me. Xebat û şîroveyên wê yên li ser teoremên Pisagor û Öklit hene li ser geometriyê li ser vana jî xebitiye. Pirtûka Ptolemaios a bi navê Almagest wê demê li ser tevgerên gerstêrkan û astronomiyê çavkaniyeke girîng e. Hîpatya li ser vê berhemê şîroveyan amade dike di berhemê de valahiyan tije dike. Yani ciyên ku kêm mane tije dike ev jî ji bo wê demê xebatên girîng in. Yani bi rastî jî li gor şert û mercê wê demê xebatên girîng kirine li ser mijarên girîng xebitiye. Murat
Di serî de te qala mirinavê kiribû. Hı hı. Mixabin bawayekî tundî hatiye kuştin. Belê. Ji ber kîjan sedemê hatiye kuştin? Yani sedemeke taybet an jî wek xebateke taybet tune. Yani Hipatya bi sekna xwe, bi jiyana xwe, bi nêrîna xwe ya li ser jiyanê jineke pêşketî bû. Belê. Ev jî ji bo şertê wê çaxê ne li gor dilê hinekan bû. Hı. Yani civakeke girtî bifikire, êdî xrîstyanî belav dibe, o ji bo xrîstyaniyê biparêzin, hinek çawan bêjin, qaydeyê wan ên giran hene. Belê. Bi taybetî yani xrîstyanî ji ber ku wê demî xurt bû, jina tim wek gunehkar îfade dikirin. Wek sedema gunehê îfade dikirin ji ber ew mesela teoriya guneha ewlî, mesela Adem û Hawa. Yani jin ji bo wan tim sedema gunehan bû. Hebûna Hîpatya bi tena serê xwe ji bo xrîstyanên wê demê wek guneheke, wek talûkeyeke mezin bû. Hîpatya hem ji ber ku jin bû gunehkar bû, hem jî ji ber ku pagan bû gunehkar bû. Yani baweriya xrîstyaniyê nepejirandibû. Belê. û tevî vana li pirtûxaneya İskenderiyeyê yani wê demê bifikire li ser dünyayê wek mekana herî girîng, wek mekana herî mezin jineke ders dide mêran, radibe ders dide mêran. Ev jî ne li gor dilê xrîstyanan e, yani jineke pagan çawa ji mêra zanattir be, çawa rabe ders bide mêran û mêr li ber wî rûnîn ders guhdarî bikin. Yani van tişta ne li gor dilê wan bûye û gelek kesan jî aciz kiriye. Herî yani jineke pagan, jine serkeftiye û ders dide mêran. Bi rastî jî yani bûye hedef. Belê. 10,000 salê jî tiştek neguheriye. Mixabin. Ji ber van sedeman vê merak dikim. Hatiye mahkeme kirin yan hatiye girtin, bi cezayê mirinî hatiye darzandin yani Na Sezgin yani tu wek parêzerekî timjalî huquqî ve Na ez dixwikirî. ji xwe tenê wek wê pêvajoyê ez merak dikim. Mixabin ne mahkeme û darzandin tiştek tuneye. Pîskoposê İskenderiyê kirî ji Hîpatya pir aciz e. Ji ber ku xrîstyaniyê qebûl nekiriye û ji ber ku Hîpatya li gor qaydeyên xrîstyaniyê tev nagere jê pir aciz e. Di wazê xwe de tim Hîpatya wek gunehkareke mezin nîşan dide. û wek çavkanî jî gotinên İncîlê bikartîne. Ji cemaatê re tim dibêje jin divê bêdengî û îtaatê bialimin çimkî pêşiyê Adem dûr e Hewa hatiye afirandin. Yani mêr ji jin bilindtir e û nabe ku jineke rabe ders bide mêran û li ser wan hukm bike. Pîskopos tim di wazê xwe de bi van gotinan cemaatê li hemberî Hîpatyan bêjin sor dike. Rojek qelebalixek li derve dora Hîpatya digirin, êrişê wê dikin, wê bi erdê ve kaş dikin. Bi taybetî ev bi erdê ve kaşkirin tim têqal kirin çimkî di giravûr û wêneyên dîrokî de mixabin Hîpatya tim bi vî şikliyatiye teswîr kirin. Bi vî awayî wê bi erdê ve dikişînin û dibin dêra Kayseryonê. Li wir bi îşkenceyê wê dikujin, laşê wê perçe dikin û hemû perçeyan dişewitînin û tişteke girîng Sezgin yani laşê wî tune dikin ji ortêra dikin, lê dûr e rasterast êrişê pirtûxaneya wê dikin. Piştî yani wê dikujin jî Dikujin nasekinin rasterast pirtûxaneya wê talan dikin ji bo tu berhem, tu nîşane jê nemîne. O di gelek çavkaniyan de jî roja kuştina wê 8 Adarê derbas dibe. Yani di 8 Adara 415 de hatiye kuştin. Hîpatya. Veya nizanî bû. Gerçi te behsa giravûr û wêneyên dîrokî kir li ser van bûyeran tu çavkanî wekî din hene li ber desta Murat? Dîroknasekî Bizansê heye bi navê Sokrates Skolastikos di navbera sed salên 4 û 5 de jiyaye yani di dema Hîpatya de jiyaye ji bajarê Konstantînopolîsê ye. Di dewleta Bizansê de wek dîroknasê dêrê têzanî yani wek kareke fermî dike.
Di berhema xwe de bi hûrgilî bi vî şiklî qala kuştina hîpatiya dike. Erê kuştine her çiqas xwesib bin hîpatya û berhemên wê ji holê rakir jî hîn navê wê jî tê zanîn û em hîn jî qala xebatên wê dikin îro. Belê yani hîpatiya wek di serê de jî min got semboleke girîng e, naveke girîng e. Her çiqas ji aliyê dîrokî ve di serdema navîn de jiyabe jî temsîlkareke çanda felsefe Yûnana antîk e. Di felsefeya serdema navîn de filozofên xristiyan wek çavkanî felsefe Yunan antîk bikaranîne. Tedî em qala Clement dikin, Origenes, Augustinus, bingeha wan dîsa hema bêje Platon e çavkaniya Yunana antîk e. Belê. Lê bi çavê xristiyaniyê vê felsefeyê nirxandine û li gor felsefeya xristiyaniyê guherandine nêrînên wan. Lê hîpatiya rasterast çanda felsefe Yunan antîk domandiye. Bi sekna xwe, bi xebatên xwe, bi van taybetmandiyan yani li gor felsefeya wê em dikarin hîpatiya di felsefe Yunana antîk de wek filozofa dawî binav bikin. Yani hîpatiya wek semboleke di felsefe Yunana antîk de wek ropeleke dawî bû. Murat pirsê me qas min spas dikim heger hebe gotinek tê dawî Nasirgin ez spas dikim. Yani piştî Augustinus arast tesadüfeke balkêş bû di heştyadarê de hîpatiya filozofeke jin em sekînin. belê lê dixwazim dîsa bêjim mixabin di pirtûkên dîrokê felsefeyê de, di çavkaniyên felsefeyê de, di ansîklopediyên felsefeyê de yani ev nav derbas nabin. Yani ji bo hîpatiya tenê nabêjim Belê belê. wek min got heta sed sala bîstan mixabin em navê filozofên jin em nabîsin, nabînin. Lê dîsa jî li gor derfeta, li gor çavkaniyên kêm bin jî divê em zanibin. Bila ev jî bi ferqek qehwe û felsefeyê va em derkevin derveyî em bêjin dîroka resmiya felsefeyê. Belê divê Em me ra behsa- derkeve. Dîroka fermî dîrokeke bi talûkê ye, divê me ra pir goh nede. Rastî. Em biqedînin Belê em xatir bixwazin. Careke din bila heştê adarê ji bo guhdarên me jin pîroz be. Ez jî carekê din heştyadarê li hemû jinên Kurd pîroz dikim. Guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Kahve û felsefe